Di sala 2004 de rexistina Daişê êrişî Herêma Kurdistana Iraqê kir. Lê pêşmergeyên Kurdistanê bersiva wan dan û li hemberî wan di çeper û sengeran de bergirî kirin. Her ev şer berdewam e. Lê di sala 2016 de pêşmergeyên Kurdistanê hejmarek ji operasyonan pêk anîn û serkeftinên mezin bi dest xistin. Li Eniya Xazirê tenê di sala 2016 de sê operasyon pêk hatin. Ev ji bilî gogelek caran êrişê çekdarê Daişê li hin devera mîna Şingal û bendava Musilê û dewrûberê Kerkûkê ji aliyê hêzên pêşmerge ve dihate têkbirin. Her divê salê de şerê herî giran û operasyona herî mezin ji bo rizgarkirina Musilê ji aliyê hêzên pêşmerge û artêşa Iraqî ve pêk hat. Dîsa hêzên pêşmerge serkeftinên mezin tomar kirin û ji sê eniyan Xazir, Guêr Mexmûr û Naweran êrişî çekdarê Daişê kirin û her sî enî gihandine hev û hejmarek ji gundan jî rizgar kirin. Şeş operasyon bû, 36 gund û nehiyê Behzanîş kontrolman kird. Bixwey hemûî 520 kîlometrî murebbeh bû lew navçaneke salî 2016 kontrolman kird, destman beseda kird. Di sala 2016 de Serokê Herêma Kurdistanê Mes'ûd Barzanî di her operasyoneke de peşdar bû û serkeftinên pêşmerge bo çapemeniyê re gihand. Lê ji aliyê gîdin wê di her serkeftineke pêşmerge de wê qelenên giranbûha jî wê hebin. Saziya tûbî ya girêdayî ser Wezareta Pêşmerge ve ragihand got di sala 2016 de 1654 pêşmerge jiyana xwe ji dest dane. Her wiha 9707 pêşmerge jî birîndar bûn û 62 pêşmerge jî çarenûsa wan nediyare. Pêşmergeyên hêza rojî got di hemû operasyona de peşdar bûn û rolek wayî mezin di gelek şaran de hebû bi taybet li Eniya Xazirê û Çiyayê Zerdik û li Eskî Musilê jî. Di sala 2016 de 11 şehîdên pêşmergeyên hêza roj û 17 birîndar jî hene. Leşkirê roj leşkirê gel fermandeya zêrewanî kepêk hata wel genc û xurtê her çar parçet Kurdistan'a ya Aşşembe be meleşkireki Kurdistani u devreki devreki hera girengu devreki zor baş yeditet hemen operasyona da başdar buna nek bez 2014 16 belki 2015 u 14 habuna teröriste Daş u ket Daş hatı av leşkire devre xo yeditet diye fermanda azirawani Sala 2016 sala serkeftina pêşmergeyan bû û têkbirina çekdarên Daişê li ser xaka Kurdistanê. Loma hêviyên got di sala 2017 de nemana çekdarên Daişê bi temamî li ser xaka Kurdistanê. Ji bo Orient News, Rod İbrahim, Hewlêr.